پشتی دستهڵاتانو حکوومەتە گوهەس هەتەشێ هاتە سەر دەسەڵاتی و شووندا ڕێ و ڕێبازên کوشتن ڕەواندن و دەستدرێژیە لەسەر ژناژی جودا بوو. ئیجار خەتەریژی زێدە بوویە لە هەرێمên پەراوی yên Sûriye li lasqiyê Hema Tartusê kuştinê jinan gelek zêde bûye û vê dema dawiyê de ji rêbazên nû hatine pêşxistin ev jî hêzên kirê dayê heteşên. Taksiyên ecer an gûyê kirêkirî wana digirine wekî ku taksiyên giştî bin. Van yeka kirê dikine. Bi van yeka çi didin nîşandan çawa servîs têne jinên ku li van servîsa swar dibin li van taksiya swar dibine jinan direvînin û işkencel wa dikine. Heman demê dezdirêjî li wa dikine. Derbarê vêyekê de jî fîdye ji malbata dixwazin. Ev jî ji rêbazên nû yên kuştin û binçavkirina heteşê ya deshilatê ye. Bihatina heteşê re ji bo gelê Sûriyê ewlehî nemaye. Taybet ji bo jinan ewlehî nemaye û êdî ji tirsa nema dikarin derkevin derve. Bi taybetî li bajarên mîna Tartus, Laziqiyê û Hemayê yên Elewî lê dijîn, komên çete li cihên herî qerebalix bi teksiyan disekinin, xwe mîna teksiyên giştî nîşan didin, gavagojin li wan teksiyan swar dibin wan direvînin. Hate ragihandin ku li Tartus, Laziqiyê û Hemayê 33 jin û zarokên keçên Elewî yên temenê wan di navbera 16 û 39 salî de winda bûne. Ji kesên hatine ravandin, Ebîr Silêman a 29 salî di 21 Gulanê de li Safîtayê winda bû. Kesên ravandin $15,000 fidî xwestine û pişt re ji Iraqê telîfonek hat kirin lê heta niha eqûbeta wê nayê zanîn. Komîsyona Lêpirsîneya Netewên Yekbûyî lêkolînên ku derbarê çend bûyeran de berdewam dike pişt rastkir. Is over 10 times more likely to die than a well-nourished child. Berdevkê Netewên Yekbûyî, Stîvan Dujarîk, dazanîn ku derbarê raporan de fikareke Kurd dijîn û destnîşankir ku hedefgirtina her mezhebekî binpêkirineke ciddî ya qanûna navneteweyî ye. Hate diyarkirin ku lêpirsîn bi Komîsyona Mafê Mirovan re di nava koordînasyonê tê meşandin. Lêrayedarên Rêveberiya Veguhêz ya Sûriyê piraniya dozan mîna pirsgirêkên malbatî an jî reva bi dil pênasa dikin û wan mîna revandinê nîşan nadin. Sînaryoya bi serê jinên Elewî pêktînin, beriya wê li Şengalê, Daişê bi serê jinên Êzidî de pêkanî bû.